Rêberê pkk Abdullah Ocalan bang li Kurdan kir ku Kongreya Yekîtiya Demokratîk ava bikin. Ocalan ji bo konferansa Kurdên Bakurê Kurdistanê, Kurdên Bakur Yekîtiya xwe ya netewî gotûbêj dikin, ev navê wê konferansê peyamek şand. Ocalan di peyama xwe de behsa pêwîstiya yekîtiya Kurdan kir. Got, Yekîtiya Kurdan neçariyeke yanî mecbûriyeteke dîrokî ye û pirsgirêka yekîtiyê yek ji mezintirîn pirsgirêkên gelê Kurd e. Rêberê pkk her wiha eşkere kir ku hebûna Kurdan ji aliyê dîrokî ve, ji aliyê ziman, ji aliyê çandî ve rastiyek e, nabe were înkarkirin. Got, Divê Kurd di warê siyasî, aborî, civakî de îradeya xwe nîşan bidin. Abdullah Ocalan dibêje divê Kurd pirsgirêkên xwe yên navxweyî bi riya dîplomasî û diyalogê çareser bikin.